Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya JavaScriptê berdewam e. Mijara me ya îro condition yan jî şert in. Mijara şertan yan jî conditionan di hemû zimanên bernamenivîsiyê de hevpar e û gelek caran ji bo ku em bixwazin biryarekê li ser tiştekê bidin, pêwîst e ku em şertên wê berçav bigirin. Di JavaScriptê de em dikarin bi çar awayan şertên xwe kontrol bikin. If heye, else heye, else if û switch. Îro ez ê behsa if, else û else if bikim, switch jî bila bimîne ji bo careka din. Di JavaScriptê de konstruktura şertan bi vî rengî tê terîfkirin. Pêşî em dinivîsin if, piştî wê em kevana xwe vedikin, di hundirê kevanê de em şerta xwe dinivîsin, piştî wê jî em curly bracketan yan jî van kevanan dinivîsin, kodên xwe di hundirê vê derê de yan jî di hundirê bodyê de dinivîsin ku eger şert rast be, em dikarin encama van kodan bi awayekî bibînin. Yanî li vê derê em dibêjin heger şertek me heye, wek mînak, ez bêjim heger baran bibare tu caketê li xwe ke yan jî heger tu ji 18 salan mezintir bibî tu dikarî erebeyê bajoyî. Evna hemû şert in. Pêşî em şertekê diyar dikin û li gorî wê şertê em hinek kodan dikarin icra bikin. Li vê derê mînakeka me heye, em dixwazin kontrol bikin gelo kesên ku dixwazin erebeyê bajon ji 18 salî mezintir in yan biçûktir in. Li vir em variablekê terîf dikin û dibêjin temen 18 salî. Paşê em tên dibêjin heger temen ji 18 salî mezintir be, tu bêje di hundirê curly bracketê de li vê derê bêje erê dikare erebeyê bajo ji ber ku ji 18 salî mezintir e. Heger ne mezintir be jî ez dibêjim else yanî wekî din bêje hîn biçûk e. Li vê derê em dikarin li flowcharta xwe jî binêrin. Kodên me ji jor ber bi jêr ve tên xwendin. Em pêşiyê dest pê dikin, destpêka me ev der e, paşê em tên digihêjin şertê. Ez li vê derê şertekê kontrol dikim. Dibêjim gelo kesê ku dixwaze erebeyê bajo ji 18 salî mezintir e yan na. Heger mezintir be, ez dibêjim kodên bodyê bixwîne yan jî icra ke, yanî vê derê bixwîne yan jî icra ke. Paşê jî biçe ser kodên piştî if, if heta vê derê ye û piştî if jî divê ev der be. Û li vê derê jî dawiya bernameyê ye. Di serî de dema ku min dixwest temenê kontrol bikim, heger temen ji 18 salî biçûktir bibûyana, ez di vê rê de dihatim û min kodên piştî ifê dixwendin û paşê jî dihatim dawiya bernameyê. Li vê derê em carek din lê binêrin, heger em ifê binivîsin û ev şert jî rast be, ev der tê xwendin. Eger ev şert ne rast be, bername derbas dibe û tê vê derê dixwîne. Niha em herin ser editora xwe van bernameyan li wê derê binivîsin û bibînin. Dema ku em bixwazin konstruktura ifê binivîsin, bi vî rengî em if dinivîsin, kevanê vedikin, li vê derê şert û mercên xwe em terîf dikin. Paşê jî em dikarin li vê derê hinek kodan binivîsin. Em li vê derê variablek terîf bikin, em bêjin let temen wek mînak em bêjin 25 salî. Niha li vê derê em şerta xwe kontrol bikin, em bêjin temen ji 20 salî mezintir e. Ev şert çi dibêje? Dibêje gelo temen ji 20 salî mezintir e? Bersiva wê erê yan na ye. Heger erê be, console log û em bêjin erê ji 18 salî mezintir e. Piştî wê em dikarin hinek kodên din jî binivîsin. Ev xet ne di nav şerta me de ye. Yanî ferq nake li vê derê ev şert rast be yan jî şaş be, ev her tim tê xwendin. Dema ku em ifê binivîsin li vê derê piştî if heger şert were kontrolkirin û şert rast be, wê çaxê ev der tê xwendin. Yanî body ev der e. Ev der tê xwendin navbera vê curly bracketê û viya de her çi ku li vê derê hebe piştî ifê tê xwendin. Lê konstruktura ifê li vê derê diqede, yanî piştî viya diqede û li vê derê tiştê ku di nava fayla me de hebe berdewam tê xwendin heta dawiya bernameyê. Em temenê biçûktir bikin, em bêjin temen 15 salî ye wek mînak li vê derê. Carek din şert û merc tê kontrolkirin. If dibêje gelo temen ji 20 salî mezintir e? Gelo 20 ji 15 mezintir e? Ev der na ye, na. Dema ku ev der nabe, êdî body yan jî ev der nayê xwendin. Body nayê xwendin û li vê derê em tiştekê nabînin. Êdî em vê hejdeyê jî nabînin ji ber ku ev şert nahêle ku hundirê bodyê were xwendin. Dema ku hundirê vê kevanê false be yan jî şaş be, bodyya me nayê xwendin û bername berdewam dike heta dawiyê dixwîne. Em dixwazin programa me vê derê vê şertê bixwîne û heger şaş be yan jî rast be, li gorî wê hinek tiştê din jî icra bike, hinek kodên din jî icra bike. Loma jî ji me re else lazim e, em bêjin else û di hundirê else de em bêjin console log, li vê derê jî em bêjin kêmek 18, yanî ji 18 biçûktir e. Niha carek din em lê binêrin, em li vê derê şerta xwe dixwînin, em dibêjin gelo temen ji 20 salî mezintir e? Û ev der na ye, dibêjin na. Loma jî vê xetê naxwîne û derbas dibe. Tê vê derê dibêje else yanî wekî din. Yanî piştî if. Dema ku if şaş be, ji hundirê if derdikeve tê else. Dema ku temen ji 20 salî mezintir nebe, yanî temen ji 20 salî biçûktir e. Em dikarin li vê derê kodên xwe bi awayekî din terîf bikin ku bikarêner zanibe ku temenê wî yan wê çi qas e. Em mînakeke din bi hev re binivîsin. Dema serê sibehê em hevdu dibînin, em dikarin bi hev re bêjin beyanî baş wek mînak. Em variable ek terîf bikin, em bêjin saet, em bêjin saet neh e. Niha em dikarin li gorî saetê ji hev re bêjin beyanî baş yan jî bêjin roj baş. Em dikarin bêjin heger saet ji neh mezintir be, tu bêje roj baş. Wekî din console log, wekî din bêje beyanî baş. Li vê derê me çi gotiye? Me gotiye saet ji neh mezintir be, yanî piştî saet neh em ê bêjin roj baş û beriya wê em ê bêjin beyanî baş. Yan jî em dikarin bi awayekî din terîf bikin. Em li vê derê bêjin eger saet beriya neh be, tu bêje beyanî baş û piştî wê jî bêje roj baş. Carek din em lê binêrin, serê sibehê beriya saet neh bêje beyanî baş û piştî saet neh jî bêje roj baş. Niha em bêjin saet heşt e, divê ew ji me re bêje beyanî baş. Yan jî em bêjin saet 11 e, divê ji me re bêje roj baş. Bi vî rengî em dikarin şertên xwe diyar bikin. Hin caran şertê me gelek zêde ne, wek mînak em dikarin bêjin beyanî baş, roj baş, êvar baş, şev baş. Dema ku em bixwazin van şertan hemûyan berçav bigirin, em dikarin else if bikar bînin, wek mînak em bêjin else if heger saet beriya heştê şevê be, tu bêje roj baş, heger na jî bêje êvar baş. Em carek din lê binêrin, li vê derê saet 11 e, em li şerta xwe dinêrin, em dibêjin gelo beriya saet neh e? Heger beriya saet neh be, divê bêje beyanî baş. Else if heger na saet beriya heştê êvarê, bêje roj baş. Heger ne wisa be jî bêje êvar baş. Yanî heger saet ji heştê êvarê zêdetir be, yanî piştî heştê êvarê be, tu bêje êvar baş. Niha em dikarin viya kontrol bikin. Em bêjin saet nehê êvarê ye. Li vê derê çi ji me re dibêje? Dibêje êvar baş. Heger em bêjin saet şeş e, divê ji me re bêje beyanî baş. Helbet ji bo biryardanê gelek caran li cihê şertekê em dikarin gelek şertê din jî kontrol bikin û em dikarin wan şertan jî bi hev re terkîb bikin û dawiyê heger bersiv erê yan na be em li gorî wê dikarin biryar bidin. Di dersên pêşiya me de em ê şertên zêdetir jî kontrol bikin û lê binêrin. Gelek spas ji bo hevrêtiya we. Hêvîdar im her şad û tendurist bin. Heger ev mijar ji we re ne zelal in yan jî zehmet in, ji kerema xwe pirs û şiroveyên xwe di bin vê vîdeoya de binivîsin û ez ê bersiva we bidim. Heta careke din bi xatirê we.